Yek ji fermandarên Yekîneyên Parastina Jin YPJ Penaber Efrîn anî ziman ku çeka YPJ ji bo wê rûmet e, ew ê tu carî dest ji dest daneynin. Penaber Efrîn destek da kampanyaya ji bo piştgiriya YPJ û da zanîn ku ew ê xwedî li banga jinan derbikevin. YPJ komekî jin hemle ji bo YPJ dest pê kiribûn. Hîna wekî hêzên YPJ ku em bêjin hemleyê heyî em çawa binirxîn an destekdayînê me jê re çawa be. Hemleyên ku hatine destpêkirin aslında mirov vê dibîne. Civakê me gihişte wê astekî êdî di ferqa hebûnê xwe de ye, di ferqa zanebûnê xwe de ye. Wekî jin taybet jinên ku berê li hemberî sîstemê heyî nedikarî serî rake, li hemberî sîstemê heyî nekarî têkoşînekî bide meşandin. Niha hemleyekî daye destpêkirin. Hemleyekî daye destpêkirin kî xwedî li mîraseya jin derbikeve yê ku di şoreşê Rojava de wekî YPJ destkeftiyên ku bi dest xistine. Ê esasî dibe artêşbûn be, dibe YPJ be ema li kêlekî wê îradeyê gelê me heye, bîr û baweriyê gelê me heye. Ji bo wê jî hemleyên ku dest pê kirine wekî YPJ di astê tekoşînê de wê tekoşînekî bilind be û yê tekoşînekî bê hempa bide meşandin û xwedî li mîraseyê 50 salî yê derbikeve. Heman demê de xwedî li xeta fedayîtiyê yê ku di Rojavayê Kurdistanê de, di şexsê Arîna de, di şexsê Destîna de, di şexsê Evêsta de ye, di şexsê Stêrka de ye xwedî li wê mîraseyê derbikevin û li xwedî li banga jinan derbikevin. Hemle bi komekî jin dest pê kir, em jî dibêjin wekî YPJ em li xwedî wê bangê derbikevin û bi hemî hebûna xwe tevle vê bangê bibin kî bikaribin statuya YPJ him di Sûriyeyê de him de jî li seranserê cîhanê bidin qebûlkirin. Heman demê de bi vê hemlê bi destekdayîna hemlê em ê bikaribin di destûra bingehînê Sûriyeyê de wekî xalekî sereke kîşte YPJ tevle artêşa Sûrî be an jî YPJ tevle Wezareta Dîfa'ê bibe. Ew ê têkoşînê me li ser wê esasî be û ew ê hewldanê me jî her li ser wê esasî be. Ji bo me em bêjin îşte sîleh an jî çek û rext wekî YPJ ji bo me rûmeta me ye. Ger pêwîst bike demê pêş ji bo statuyê YPJ bê qebûlkirin, ger biriyên siyasî çareserî neyê dayîn, neyê peydakirin an jî biriyên dîplomasî neyên peydakirin ev çek ti carî ji destê YPJ nadakeve. Çekê heyî wekî em bêjin wekî YPJ tenê ji bo şexsekî ye an jî tenê ji bo hêzekî ne wisa ye. Ev meseleyê ku ji te YPJ çek deyne wekî YPJ xwe fesix bike, wekî YPJ wekî şurta an jî wekî polîs tevle Wezareta Parastinê bibe. Ê niha em vê bêjin dibe hêzên dîtir an jî saziyên dîtir ji kedekî wan hebe, fedekartiyekî wan hebe. Ema YPJ jî xwedî mîraseyek e yanî di şoreşê Rojava de bi seda hevalên me yê jinê ku gihiştin asta fedayîtiyê de şer kirin, berxwedanî kirin, wekî lehenga gihiştin asta herî jorê, mertebeyê herî jorê. Xwîna va hevalên şehîd, xwîna va hevalên fedayî, xwîna va hevalên ku berxwedan berxwedan hebûna me yê roja îro, hebûna me yê ku niha em roja îro bi fedakartiya wê hevala hatin kirin. Ji bo yê wekî YPJ xwe fesix kirin anê wekî YPJ çekdanîn ez dibêjim tiştekî wisa neketiye rojevê me de û neketiye nîqaşê de. Ji ber hemû hewldanê me, hemû tekoşînê me, hemû kar û xebata me yê ku niha em didin meşandin ke em bikaribin Di rojava de destpêkê di giştî Sûriyê de Sûriyekî demokrat ava bikin. Sûriyekî demokrat demê em dibêjin em ê ava bikin, em ê bi YPJ û bi çeka YPJ. Ji bo me em.